Navenda Wilson li Washington pirtûkeke nû ya nivîskar Doktor Amy Austin di derbarê Rojavayê Kurdistanê de dî gotûbêj kir. Navê pirtûkê jî Dewleteke Biçûk ya Rizgarbûyî ye, avakirina herêmeke serbixwe li bakurê rojhilatê Sûrî. Ev navê pirtûkê ye. Panêlek ji bo wê pirtûkê çêbû. Di panêlê de naveroka vê pirtûkê hate gotûbêjkirin û piştre jî pirtûk hate belav kirin. Ev dîmenên taybet yên Rûdawê ne ji Wilson Center, ji navenda Wilson ji Amerîka tên pêşkêş kirin. Di vê pirtûkê de behsa avakirina Rêveberiya Xweser ji aliyê Kurd, Ereb û Xiristiyanên Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê ve tê kirin. Her wiha behsa bandora Hêzên Sûriya Demokratîk HSD jî dike. Agahiyên di vê pirtûkê de ji hejmarek belge û belgeyên dîrokî, dokumentên dîrokî yên navçeyê hatine wergirtin. Nivîskarê Kurd dê ji Başûrê Kurdistanê Necmeddîn Ezîz Îsmaîl pirtûkeke xwe ya nû berhem anî. Pirtûka wî bi navê Ez û Stêrkên Geş. Pirtûk behsa jiyan û berhemên nivîskarên Kurd yên çar perçeyên Kurdistanê dike. Îro li Yekîtiya Nivîskarên Kurd Liqê Hewlêrê ev pirtûk hate îmzekirin û Helebçe Sadûn beşdarî merasîma îmzekirina wê pirtûkê bû. Menî nivîskarê Kurd Necmeddîn Ezîz îro li Yekîtiya Nivîskarên Kurd Leqê Hewlêrê hate belavkirin. Ew berhemê nî bi navê Xom û Estêre Geşekan tê de behsa jiyan û berhemê hem nivîskar hem helbestvanên her çar parçeyê Kurdistanê tê kirin. Zanyariyên bêhtir li ser vê pirtûkê li ser vê berhemê bi xwe nivîskar Necmedîn vê dekê hazir nîne lê cêgirê Serokê Yekîtiya Nivîskarên Kurd Leqê Hewlêr Kak Mehsin Aware digel me de. Kak Mehsin cenabtan hem cêgirê Serokê Yekîtiye hem dostê Kak Necmedîn e. Bo me basî em berheme bike Kak Mehsin. من پێ خۆشحاڵم بە خێراتنی ئێوەش دەکەم بەڕاستی ئەو بەرهەمە کە نەجمەدین عەزیز سمایل بە چاپی گەیاندیە بە ناوی من و خۆم و ئەستێرە گەشەکان پرۆژەیەکی نیشتیمانی گەورەیە پێکهاتووە لە دەبەرگ ئەوە بەرگی دەیەمە لە هەر دەبەرگی خزمەتێکی چاکی بە ئەدەبی کوردی بە هونەری کوردی کردووە بۆ نمونە چەند نووسەر و نویسەر و شاعیر و هونەرمەند دوو سیاستمەدار هەیە لێرانەدا کۆی کردوتەوە. یعنی زیاد لە 300 کەسان ناویوان لە ناو ئەم پرتوکە هاتیە کردن باشە مەرجعی کاک نەجمەدین چی بی حەتەکاری ئەم معلوماتە ئەم زانیاریانە هەمی وەربگرن؟ خۆی لە ڕاگەیاندن ئیشی کردووە لە وەزارەتی ڕۆشنبیری فەرمانبەر بووە. لەبەر ئەوەی بەخۆی خولیای خۆی زەوقی خۆی حەزی خۆی لەگەل ئەوە بووە کە ئیشێک بکا بۆ هونەرمەندان و ئەدیبان ئەو ئیشە ئەو پرۆژە گەورەیەی پێشکەش کردووە بەڕاستی پرۆژەیەکە جێگای شانازیە بۆ ئەو بۆ مێژووی کورد کە دەمینێتەوە و ئەرشیفێکیشە. یانی چەند دەم خوارە حەتاکۆ بڵێن ئەم پرتووکە حازر بێ؟ ئەمن ئەوەندەی ئاگەدارم کە هەموو کۆڕەکان لێرە کرا و لێرە دابەش کراوە دوو ساڵ دەبێت. جگە لەوانە بەخۆشی پێداچوویتەوە، پێداچوونەوەیەکی زۆر و هەتا گەیشتوتە ئەوەی کە زێڕی ژنی خۆی فرۆشتووە بۆ ئەوەی ئەو بەرهەمە ئەو ئەنسکلۆبیدیایە ئەو دەبەرگە سەرکەوتن وەدەست بێنیتن. زۆر سپاس زۆر سپاس کاک محسن کاک محەممەد حەمۆ یەک نویسکارێن ڕۆژاڤای کوردستانی کو ناوی وی ناوا vê pirtûkê de hatiye digel me de کاک محەممەد ئەگەر تو فەرموو بکە کاک محەممەد هەژمارەکە باش ji nivîskar hem helbestvanên Rojavayê Kurdistanê îro navê wan vê pirtûkê de hatiye behskirin navê cenabtan jî hatiye behskirin bizanibim berhemên bi vî rengî çend dibête hander çend dibête handan ji bo ku wîn karê xwe de berdewam bin. Wala belê ez hez dikim spasiya vê camêrî bikim Ezîz Necmidîn Ezîz Îsmaîl ji ber ev kara yanî ne bes nivîskar û hunermend dêndarê vê merovî ne dezgehên hikûmî û hikûmet û wîzareta roşenbîrî bi nerîna min qerzdarê vê însanî ne. Ji ber însankî bi tenê kanibe deh cilda ji van derxîne ji vê kitêbê û û hemû nivîskarên çar parçeyê Kurdistanê di vir de tedwîn bike li ser jiyan û û berhemên wan a. Ev tiştekî ne hindik e. Ev karê muesesatayê ne karê şexsikî ye. Kak Mihemed, behsa berhemê we dike, behsa jiyannama we dike. Ev Tiştê hatîn di nav de. Aya yanî em bijin kêmasî di nav de hebîn divê çi lê were zêdekirin yan em bijin eve kafî bî? Yani hemî karek di mera bikê dibê ila kêm kurî hebin dibê yanî karekî tu bê sadî sad zehmet yanî karek sadî sad derkevê ila kêm yanî. Yani belkî wexta ez bi xwe binivîsim min ne wek ew binivîsînê çimkî ew çûyê ketî nav Googlê ji Googlê derxistine, ji sefhatê di me ketî sefhatê di me ji laperê me derxistine filan kirî erê kît kêm kurî hene. Bes min xwest jî ez evê me yê Rojava divê ji cildê diha de yanî nivîskarê me yê Rojava gelek ji Celad Mîr Celadet Bedirxan da bigir, ji Mamosta Deham Ebdulfetah da bigir. Ji Diya Ciwan e, Venîs Mîranî ye. Berzo Mehmûd e, Luqman Yûsêf e, Xalis Misawar e. Ev giş mamoste û nivîskar in. Navê wan giş di vê kitabê de derê. Ew feqîra camê renê heta cildê diha çêkiriye. Kanîn ev na tê bikirana lê ekîd nivîskarin baş me hene li derve ne. Bi ku nas nake yan rastê nehatî ya filan kirî nekirinê vê kitêbê. Em hêvîdar in di pêşin de navê wan jî têk bikin. Spas. Di nava vê pirtûkê de ev berheme behsa nivîskar, helbestvanên her çar parçeyên Kurdistanê tê kirdin. Helbet ev partê dehê ye. Navê gelekî tir jî nehatiye behskirin. Planên wî hene ku em bêjin wan kesên dîtir jî di nava pirtûkên xwe yên bê de berhemê xwe yê bê de were behskirin an ku behs bike. Ev pirtûk wekû ev kesên li vê dekê hazir ew nivîskarên li vê dekê hazir ew rewşenbîrên li vê dekê hazir behs dike dibêjin ku ev berhem renge bibe wekû erşîfek ji bo nifşên dahatî. Romanivîsê Kurd Jan Dost pêşgotina vê pirtûkê nivîsandiye, bînim bîra we. Xwendekarekî ji Rojavayê Kurdistanê li Hewlêrê di refa nihan de li ser asta xwendekarên Rojava ku li Herêma Kurdistanê dimînin yekem derket 95.5% anî. Kî ye? Aras Esed Gazî ye, 17 salî ye, ji bajarê Qamişlo ye. Li gel malbata xwe li Hewlêrê dimîne. Li Hewlêrê li dibistana Kobanê dixwîne û ezmûnên refa nihan qedand ji 600 elematan 597 anîn. Ez Aras Esad Gazî mim, li Rojavayê Kurdistanê bajarê Qamişlo mim. Ez ana polî no bûm. Ji îbtîdayê medresa Efrîne mixtilata esasiyê bûm. Ez ji wir heya polê şeş dewam kir. Piştî wê ez çûm polê Mersa Kobanê, ew min re ser komeke aliyê min kirin destê wan sax bi, derece ûlo bi staziyê wan hemdullah û şukir. Ez ana min tewam kes dixwestim derecane bilind bînim, bes hemdullah û şukir zêdî taqita xwe min nikarîbû. Min dixwend min heta saet 11 îvarê min dixwend ji bo îmtîhanatê xwe, ez saet sê şevê Ji xew rabûm diraca min girt derecatê bilind dixwestim. Ji hemdullah şükür ez nikarim ji xerî wiro ez nikarîm bî ev ekter taqita min bû. Taqita min bû cem min rojî komek su'batan ji min bir bû hemdullah şükür min rojiyê di jî wextim telqî tensîqim xwe re dikird hingî rojî bû jî taata xwe Xwedê ji min dikir ez vedigerim mêja xwe dikir min hindek dixwend jî pişê çûm terawîhê xwe îvarî min dikir yan wext ji min teng bû hemdullah şükür. Teng bû jî û fedlê komek ser wê ji dayika min û bavê min jî hebû komek ji min teşeceekê ji min kirin ji bo ez bi serkewtim ji bo xatirê wan bivim. Bavê min komek ji bo min teebî. Min dixwestim ji lutfekê Cemîlî bidim ev Cemîlê mezin bidim. Ez çûkanî ew hilmê bibû ez bivim muhendis muemarî.